Hilmeta rêxistina DAIŞ li dijî welatiyên Kurd û zêdekirina êş û azarên wan li gundewarê bajarê Heleb berdewam e û xelk jî neçar in ku bi sedema van binpêkirin û guvaşan dest ji mal û milkên xwe berde û canê xwe û zarokên xwe rêzgar bike. Li gorî çalakvanên navçeya Babê ya bi ser Helebê ve ku çekdarên DAIŞ dest bi desteserkirina malên welatiyên Kurd li bakurê Babê kirine û li şûna wan welatiyên Ereb bi cih dike û tekez dikin ku ev binpêkirinên çekdarên DAIŞ ji hemû binemayên mirovahî derbas bûye bê ku tu aliyek yan dezgehek yan rêxistineke mafê mirovan dengê xwe bike, herwiha partiyên siyasî jî heta niha tu gav yan daxuyaniyek li ser vê yekê dernexistine. Li gorî tê gotin ku heta niha 72 welatiyên Kurd di destê DAIŞ'ê de ne û çarenivîsa wan ne diyar e. Li gorî çalakvanan gundên navçeya Babê ku welatiyên Kurd lê hatine girtin ev in, gundê Şidûde 56 girtî, gundê Şêx Cerrah 12 girtî û gundê Qebbasîn du girtî û bi gotina çalakvanan ku piraniya van kesan temenên wan mezin in û nexweşî bi wan re hene û çekdarên DAIŞ'î ew bi tometa alîkariya artêşa Sûriya û partiyên Kurdî mîna hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve girtine û li gorî heman çalakvanan ku ev welatî di zîndanên bajarê Babê de ne û rastî hemû corên êşkenceyê jî tên. Çalakvanan amaje bi wê yekê jî kirin ku li gundê Til Circê jî 45 mal hatine desteserkirin û li gundên ku navê wan bi hûrî bi dehan mal hatine desteserkirin û alavên wan yên çandiniyê û otombîl jî ji xwe re birine bi hêceta ku ew kafir in û gelek ji wan neçar kirine ku li cem wan kar bike. Çalakvanan amaje bi çarenivîsa dehan welatiyên din yên Kurd li navçeyê kirin ku berî salekê ji aliyê heman rêxistinê ve hatine revandin, mîna Kemal Abdulkerîm Ehmed, Xelîl Maîl Şêx û kurê wî ji gundê Nu'man, Sebah Erebo, Elhac Ehmed û Mihemed Xazî Muslim ji gundê Circê, herwiha Besam Qûla Xazî ji gundê Şidûde û 15 kesê din ji gundê Qubbel Şêx û Qul Sirûc li heman navçeyê girtîne û çarenivîsa wan ne diyar e.